Belê temaşevanên hêja êrîş û destwerdanên pkk bi taybetî hemberê Herêma Kurdistanê ji Duhokê em dê li gel mêvanê xwe Doktor Elî Mîranî mamosteyê zanîngahê û çavdêrê siyasî bigirin dest. Dem baş Doktor Elî. Doktor dixwazim ji wê pirsê dest pê bikim ku Herêma Kurdistanê ji proseyekî hestiyar, proseyekî aloz derbas dibe. Di demekî wisa de êrîşên pkk yanî wateya wa çi ye, nirxandina te ser wê yekê çi ye Doktor Elî? Mixabin, mixabin dawîtirîn tişt ku miletê me li hêviyê ku şerekî wiha bê kirin nêvbera hêzekî xwe dibîne hêzekî kurdî mezin li dijî qewarekî siyasî hate muterefkirin navê Herêma Kurdistanê. Zêdebarî evê rewşa xirab aborî, korona, xelkekî me ne di rehetiyê de ye, dinya tevayî ne rehetiyê de ye. Yanî pêwîst e însanên Kurd dilê wî bi însanê Kurd va bibe, xwe bibînî jê re bira, xwe jê re bibînî pir ji bo derbaskirina krîzê wî, îro çekê li dijî wî kesê rake bi hindek hêcetên nemeqûlane, ev e ev e pênpêkirine ji xewna kurdî re, ev e şermiyekî mezin e di 2020 de ku însanê ku însanê kurd tûşî vê tiştê bibe. Ez hêvî me ew kesanên van biryara dirêdixin li xwe bizivirin û bizanin tiştekî wiha mestir biqewime, însanê kurd bacekî mezin bide, însanê kurd yanî her xwîna însanê kurd ê bi rijantine dawiya wê danê serê şera şirîn e lê binê şera tehl e ji xelk û xelkê me ji sedê sala ev tişta ha gotiye însanê kurd baş e tevenga wî li dijî dijminê wî bi ne li dijî birayê wî bi dema tevenga wî li dijî birayê wî bi ewî xwe kuşt ne birayê xwe kuşt. Doktor Elî niha Dîtinek di raya giştî ya Kurd de heye ku hewldanek heye Herêma Kurdistanê bê lawazkirin. Ew hewldan bi taybetî hewldanekê herêmî ye, hewldanekî devera Rojhilata Navîn e ku qewareya roj Başûrê Kurdistanê, Herêma Kurdistanê bê lawazkirin û pkk jî di vê projeyê de weke mîsyoneke xwe bi cih tîne. Di wê derbarê de dîtin nirxandina te çi ye doktor? Ez bawer im Herêma Kurdistanê qencî wê pir hene li ser bekekê û ser gelek beşên dîn yê Kurdistanê. Ev e rastiyeke nayê veşartin. Îro herêm pêwîst e ew kesanê ku qencî destê destê başî li gel wa dirêj kiri, îro vê tiştê baş bizanin û xwe li dîro van pêlanê hev bikin. Yanî nebine nînok ji bo destê dijmina ku da rî û dest û çavên însanên Kurd li herêmê pê pê birîn bikin. Ev e ev e şermiyekî mezin e. Partiya Partiya Kirîkarê Kurdistan eger rast e xwe dibînî partiyekî mezin Kurdistanî ye vê hişyarê vê tiştê bi mecalê nedin wan kesê ew ê ew ê hijmuxamerata bikin û dixwazin ku berê vê partiyê biden biden karîsatekî. Herêma Kurdistanê bi xwîna bi sedê hezarê şehîda hatiye parastin. Dewleta Tirk, dewleta Sûriyê wextê rejêma Beis, dewleta Îranê, dewleta Iraqê zor pêlan û civîn kirîne ji bo evê herêmê nehêlin. Lê xoşbextane bi îrada pêşmergê qehreman serkirdayetiya vê herêmê, evê herêmê xwe li ber pêlê mezin girtiye. Îro, îro ne ku wela ev herême di rewşekî aborî xirab an tiştekî, tiştekî ne baş kesane îstixlal bikin û partiyekî kurdî xwe bibîne, xwe bibîne yedek ji van kesaran e, ev e qet serkeftinê naynin, ev e, ev e hindî pêlan meztir bi li dijî herêmê, herêm pê mezintir bibe, qet û qet pê piçûktir nabe. Kekê Elî niha Partiya Karkerên Kurdistanî xwe weke partiyekî Kurdistanî nabîne. Xwe weke partiyekî Kurd jî nabîne. Dibêje ku ez Konfederasyona Rojhilata Navîn diparêzim, rêz û hurmetê ji hemî dewletên li deverê de dike, lê gava ku tê Doza Kurd dibêje ku dewletbûn tiştekî kevneperestî ye, dewletbûn ji Kurdan re pêwist nake, ne baş e. Di wê çerçewê de jî li hemî deverên ku pkk heye tev digere, li Tirkiye, li. Sûriye, li Îran, li Iraqê bi çerçoveya ku rêz li dewletbûna va welatan digire, li al nirxên wan digire, bes li ê Kurd nagire. Ji çi tê ev yek Kekê Elî? Dîtina te di wê barê de çi ye? Eve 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 ji nezaniyekî mezin tê. Yanî baş e wextê tu dikare tu dikare sinorê dewleta Tirk biparêzê tu ji bo sinorê Herêma Kurdistanê dabezêne. Wextê tu dizanê tu tu gazî ummeta demokratî dike û biratiya gela dike. Ê baş e miletê Kurd jî hesab bike wek miletekî ji wan mileta rêzê li wî miletî bigire. Yanî 6 milyon kes hene îro li başûrê Kurdistanê hene. Emelîkî siyasî heye te bivê nevê Berlemanek heye, wizaretek heye, hikûmetek heye, rêzê lê bigire. Wextê ewan tiştek ji te xwest rêzê lê bigire. Lê ema tu xwe bibîne wesî, xwe bibîne şîretkar û tu xwe bibîne bedîl ji wê herêmê re, mebesta min ji herêm ke herêm ne partî ez behsa Partiya Demokratî Kurdistanê dike an yek yekêtiyê dike, ez behsa partî ez herêmê bi giştî dike. Yanî herêmek heşt salan û to duwê ve hatiye damezrandin. Nabe tu xwe bibînî bedî li ji wê wê herêmê re nê. Dema tu dibînî ku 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 pêwîst e Ereb û Tirk û Faris û û û Mozambîqî û Bengladîşî û hemî û gur û mih û bizin hemû bi tev de bijîn birayetîgî dibe pêwîst e te ev yeqîne hebe ku însanê Kurd jî heqê xwe heye. Û ema ku tu bibînî welahî pêwîstî dewleta Kurdî nake di paşerojê de ez bawer im Şêx Seîdê Pîran û Qazî Mihemed û Berzaniyê Nemir û bi sedahan hezarê şehîdên Kurdistanê lê hatibûn şehîdkirin ji bona ku dewleta Kurdî yanî dewletek Kurdî di paşerojê ege ne siba be ege sedsal dî be hatibû avakirin ew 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 xwîna hatibû rijandin ji bona wê xewnê ne ku xwe da yekî Kurdê başûr xwe bibîne Kesekî Iraqî an yê Bakur xwe bibîne welahî Ataturk Ataturk zor Şêx Seîd razî bû eger Şêx Seîd kêmasî jê re kiribe jêr zor jê razî bû lê ew ê dît pêwîst e ku keyanek hidûdekî mersûm hebe ji dewleta yan tiştekî Kurdî taybetî hebe mixabin PKK bi va kiryarên xwe de yanî qet li paşeroja xwe yanî paşeroja xwe reş dike ava nake yanî divê pêwîst e li xwe vegere kesanên kesanên hizra netewî li serê we de hebe ew biryarê bistênin yanî biryarê bistênin bizan ku çi ferqa Kurdê Başûr û ku Diyarbekir û Cizîre û Wanî ne hemû Kurd in. Yanî îro dinya hemû yanî Heşd Şe'bî, Qaîde û Daiş hemû dijminatiya Başûr dikin. Îro tu jî xwe bibînî baş bedîlê Başûr mixabin ev e ev e ev e piçûkkirin e ne meznatî ye. Belê spas bo te Doktor Elî Mîranî mamosteyê zanîngehê çavdêrî siyasî ku ji Duhokê tu li gel me bû. Ser çavan.